dava çesvare Rame reşkota Dengber Seyidxane Boyakçı kuvaka bülbülê Amedê tê binavkirin ji ber nexweşiya felcî êdî nikare bimeşe. Xalî Seyidxan beriya heft mehan ji ber emboliya mêjî felcî dibe û aliyê wî rastê êlaşê wî êdî nagire. Rew şamet çerbêj warî. Negêrin pûç kir, nikamin Nikarî he. ez nikamin ram. Ayme bikuja nikamin ram. Ana bû kamil vidire. Mala Xwedê ye têda me. Mala min e tapûlî tapiya min e. Feqet layê me jî ce min e, bûka min ce min e, torrê min tev ce min e. Ev halê vî heyda me. Ez nikam tev min. Heşa tijî xwe min e nikam her tewalêtî ya. Temenê Seyidxane Boyakçı 9 sale û 7 salekên wî hene. Nihal mala xwe bi kur û bûkê xwe re dijî. Lê ketina nava ciyan pir zoreyî dibe. Di hevpeyvînek xwe de dengbêjê naskirî gazindan dikir ku kes ew bi bîr nayîne. Seyidxane Boyakçı bi hêviye ku carekê din siheta wî rê bide ji bo ku dikaribe bimeşe û carên din jî here mala dengbêjan nav civata dengbêjan û kilamanbêje. Mahrumo dengbêj û aqilçep û serserî û ber kêleka mir mişera bixwînim Kur'an. Te beriya mala dengbêja kiriye? Ya işe biriye. Vallahi belediye başkanı bakhat ve deri. Ko bak buna bak bu dengeştir ha. Bu dengeştir. Hepsinin içerisinde beni seçti diyor ve bu dengeştir. Ya kılamış var ko ne işe kılap. Te beriya kilam û gotna jî kiriye? Ha. Ti cana nabêjî? Valla diyeceğim. Teriye bahara bela rengini zalime bahara bela rengini sere dilime be kulle tedbirini kapağı birini be bunu jetene muhine أنا خشم حالي ترين فاقتي ملكي ترين برسري برن دروا ياسي بخينه برك مالي بابا تاليا من باركري داني لزوزانه جورينه هس في بني بروان شافولي Rewşa aboriya malbatayê xerabe û devleta wan tune ku ew bibin doktorên baştir an jî kursiyek bi tekel jî re bistînin. Perek ji belediye digri peri dengbêja. Valla yardım edin dengbêja hereke şes hafset kağıt deduğa. Eve biri az puş bu mu ya? Nav ciyada mı? Eve biri eve nadı. Te ji belediye başkanıya peri dengbêja digri eve ji digri o dedi dengbêja nadı mı? Ji ber nexweşiyê û ji ber kalbûnê demekî dirêj nikare ji malê derkeve. Li bîna wî bi hatina mêvanan fire dibe û her mêvanek jî bi kilamek pêşwazî dike. Şaredara navça Yenîşehîrê belgîn diken û xebatkarên şaredariyê jî piştî ji rewşayê agahdar dibin tên pirsa wî ku Xalê Seyidxan bi pirskirina heval û hogrên xwe kêfxweş dibe, dengê xweştir û geştir dibe û ji wan re jî kilamek dibêje. Ez bêhal nebitin vê bêhal kirim qapîan melêlê tenya bi donê ardê ceynê mekan mekremî du zabanî sozalanî bazar çirûgê xêr ji bazara xwe negêlê Seyidxane Boyakçı ji gundê Erxeneyê di 14 saliya xwe de li gund û civatên mezinan de kilaman gotiye. Bavê wî Ebdelqadir û dayika wî Redife jî dengbêj bûne lê zû dimirin. Apê wî ew mezin dike û bi keçika xwe re dizewicîne. Xalê Seyidxan debara xwe bi boyaxa qondereyan çê dike. Di dema şaredariya Mehdî Zana da jî dikeve karê şaredariyê û ji wir manişîn dibe. Di sala 2003 de dema navenda çanda Dicle Ferhatê ve dibe bi alîkariya Ahmet Doğru li bir dest dengbêjiyê dike. Piştî mala dengbêjan vebû li wir demekî dirêj hunera xwe domand û di civatan de kilamên xweş got. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. لوج عمري مشو ويل مني